بەرامبەری هەوڵدانên پەنابەرên ڕۆژئاوا بۆ پەیداکردنا پێدەڤیên ژیانê هەروەها ji ber dirêjbûna dema dûrbûna welatiyan ji malên wan. Îda pirtûkxaneyek biçûk hat vekirin gotê de ji her beşekî rewşenbîriyê çend pirtûk li ber destê penaberan peyda dibin. Hecî heyî diçû ser şolê xwe dihat belkî fikra wî li ser vaktê bêhinê nebû, ser vîjan bêhinê nebû. Elhamdülillah ew mektebane li vê divekir gelekî rêjî me reqot kir û wextî jî gelekî me reqot kir. Em carê çûne di hokê metanî. Li kampên başûr senterên çandî hene lê weke pertûkxaneyekê ew çalakiyeke nû ye û xwedanê wê dibêje ku wê projeyeke berfireh be di pêşerojê de. Ji ber feraq di jiyana wa di gelekî çê bi rastî nexwasim dikem pê hîn jî hene şolê xwe dikin vedgerin nizan bê çi bikin hîn jî hene feraq xwe cemayî tu karî nakin bêca insan gava meşgûl bi fikrî vala bê tiştekî cemî nebe tiştê ne baş carê difikire. Penaberên ku ev pertûkxane karekî balkêş dîtin di destpêka damezdirandina wê de ew niha kêfxweşiya xwe pê diyar dikin. Ew tiştekî gelekî baş e û fêdawê heye gelekî mezin e bo miletê me bo pêşkevên bo tiştekî baş bê bo miletê me. Xwendin bo xir milete yanî bo miletê me kamil e êgo dixwazî bixwînê êgo hiş xwendinê bike wê bigihê de wê bixwînê înşallah. Her yek ji penaberên rojava ji ber sedemekê berê xwedaya başûr. Abdirrehîm Meqsûd jî projeya xwe ya çandewerî ji Qamişlobxwara aniye kampa domîz û pirtûkxana azadî destpêka projeyê ye. Çi welatiyê ku penaber dibe çand û kultûra xwe jî bixweretîne. Ev pirtûkxaneya han bi mebesta nûvejandina wê çandê ye. Pêşewa Behlewî, Rûda û Dihok.